پودکاستا خوابونه گوهتر دکن لسر پلتفورمین سپوتیفای، سپیکر، یوتیوب و ساوند کلاود دکارم مبشوپینن. سلام گوداریم پودکاستا خوابونه از زین البلوت. به برنامه اکتنام پیشبری ونه. اما دوی برنامه خود روشا چاندنی و جودکاران بنرخینن. به سروک سندیکا کارین جمعوری یا خدمتگزاری دارستان هاوردور سوالکاری و جودکاری احمد کلشر. برز کلش شاز جودمه روزا خورک تیربوین و جودکاری یا جهانی لترکیه و کردستان روشا جودکاری چوای. Yani dilednare İrol hem Kürdistan'ı hem Türkiye hem cihanı revşik çavayız bu codkari vasti jbela sermiyana kartele yani zede bunç pırçe buyin kare codkarajı pır gram bu jbela çı pır gram buyin her kartel xurd be her kartel zede de tohume gis her sal dikine deski derke vade deski derke ve ojil gori xo amade deke her o tohume gib kartine gori ve ju insanı gübre lazım. İrolet dilednare hem gübre probuhayı hem jî o gübre براستی جا عادیه نباشه یعنی جا اکوسیستمی گرکی نباشه فیته مازوت پرپرزیده بودیم یا سر واده که مازوت و گبره کارتینه مجبور علاجی کارتینه واده که درمانی جی کارتینه به هفدوره حرتمی قارتل قزنجی که قارتل قزنجی که به جودکار جی حرتمی همش قارتل دخلته خوش سوشتارد که یعنی یا işte زوهایی چه بوی یا جی مگبره هندک دایه یا جی درمان نکری یا جی از بیشتر توخمی خو هندک آبیته Levele gerek veya bir zanebun kartel veya bir zanebun ki jbelag peşaroje ve şare nan derke şare xwarne derke ulgori ve amada kırna xodike و devlete vakt Türkiye devlete zayıf kartel gor xo amada dike çünkü devlete Türkiye iktidara yok tamamen meje xo dayı sermiyana yani vade dayı sermiyan jli gor xo amada dike جبری هاویجی امروز کار ویا راستی راست بیش یعنی درما جودکارا ترکیه و کردستانیجی الحمیجیه یعنی جودکار به تواهی ایرو اقدار تسلیم قارتره کری و روشوان گلکی نباش. باش لپیشبری وان سرمایه‌داران لپیشبری اف دستلاتری کو جودکار به سرمایه‌داران روبروشتیه و خستی روشه که بفیرنگی جودکار بخوا دکاره لپیشبری روشه که بفیرنگی چاته بگره Yani codkar rasti yani prani ser rojada navin u ser ana birejmero karve beşin prani gerek des devlet berd yani mesela devlet ezbeşin gübre mazot anji derman vak destek ediyor ama vade gibi destek ediyor demek ki tevi vi tohumi karvine vade gibi tohumi karnine zaten bir destek edin de ya işte te falan işte biçin ya gennem ya gares ya nisk ya nok gori ve çibiki جودکار برابر gerek tekliye خود دلت شردو قد بکن السروي هاوي وقادي بخواه هم كردستاني اللي عمده والمردين والرحاية اللي قالك جيا او توخمي بري اي صور قول وكوانا دركتنا قالك ايدي حكي سروان بخابته والرحاية عردي فكر يعني الرحاية عردي قسي كار بينه وقسي كار بيتر هم جنمكي خوشك وزلالتر ياجي جهل خوشك وزلالتر ياجي نيسكو خوشك وزلالتر وهيجي لگوری خواه ویچی بکه بلکه دو سه سالا yani biz زیاده تشکی قزنه کما هر وهم بیت قزنه کی طبعا و ام جودکارار بيجين جودکارار کترین تکلیجین لeveli جوی هاوی دهین کوپراتیف جدا انویشن سروی هاوی آوانه بوی ama az باورم هر yani dama davi cihani avay ekoloji mejik avadık او meji zelal bude او meji kapitalist bişke از باورم انسان yani جیانی دگشی هم بهتر و روشاوان جی باش و هم جی بهتر و سرکبن جی جبری هاوی جودکار تشتی بری بکن خواه و دولته شغالی آموری قد بکن جبلاگ او تکلیه دولته واهیم بهتر تقی کماسی yani mesela iyi sarfam lednaren bes gübre جبو $220 نزدیکی 47 milyar yani 47 milyon وقت پره ایرو پره داره واديك شلو 7 مليون نور هره 20 مليون مازوت هره افدك 67 جوبرج درمانج 20 نوت هره جيران جهي zaten زوهاي مجبور avdan çevi tamam kişi ser hafı براسي تشكي جودكار قزم كده جودكار بس sadece sermiyana bir sabit habiti yani şu bankardı habiti jberi hay جودكار دبي بريبري تكيليا خو اتفاق خو تشيكو سروي اتفاقي سروي كوبراتيف
İşkuar reyek nuh bibine oraya em hevdur karibin derken rey. Jiberi hay dibe mejiye xwe zelal. Vadek mejiye zelal bike veya hevdur ev xabataya ro karı çevik yani. Salên borî rewşa cotkaran gelekî nebaş bû, zirarek mezin jiyan. Niha jî serdema çandiniyê dê cotkar li pêşberî vê buhabûna ku we binav kir, dê çi bikin? Avakirina kooperatifan çareseriyeke yana li aliyê din jî amûrên ku bikartin weka wê gubreyê dermanê dîsanê ceyranê ji bona hilberînê ku bikartînin dîsanê wê buhabûneke bi vî rengî hebe? Yani rastî îro cîhanê li gor hemî zamanên cîhanê ve Türkiye û Kurdistan jî navdeyî em bêjin qat be qat yekûnî cîhan germtir bûye. Ev işte çi manê tabii sedemê veya pırın yani şewtandina daristanayê avakirina bajara ji bela beton pir çêbûye û bela xwezayê jî heye. Ji ber wî havî germahî rastî rast zaten cîhanê gişî wek bûye pirsgirêkî mezin û cîhan jî dayê ber xwe ama piranî ji bo çi dayê ber xwe ji bo hîn bêtir seviyan çawa bêtir vê derê sêde bike. Ev zihabûn were ev zihabûn giwarê jî wê şert û mecalê wan hîn zortir bibe. Yani bes kooperatif serê xwe çareser nabe. Lê belê ji cîgê de biryarê dibe bide. Yani ya veya berdewam hîn bêtir wê deyîndar bibe û hîn bêtir deyîndar bibe cotkar ji bela kedek pir mesela dedim rastî rast yani belkî sibê heyê warî di nav erda denin, sibê heyê warî dixebitin keda wan kedek pir zêde yani bi qedr û qîmetî ji ber wî havî ji wan ji xwe dikin derdik mezin jî yani bela di nav dernakeve. Ji ber wî havî jî divê hem ruhê erdê û hem ruhê xwe jî zelal bikin. Wadê kooperatifê ava bikin ser fikrê xwe û ser jiyana xwe yani biryara veya bide. Wadê biryara veya bide kooperatif ji ber wî havî ji wan dibe wek tekelîkê wek hevdûr bikar bîne, hevdûr bimeşin. Kooperatif ji wî havî de gelkî mühim. Yan jî kooperatif tenê qet nebes yani wek min goyan erdê û toxumek davê erdê rastî rast gelek zerarê yani ji erdê zerarê ji bela erdê zerarê ji aboriyê zerarê çünkü toxumek davê jî tu dê olçek genim davê jî ser genim em biaxivin divê gorî wê 5 olçek yani 6 olçek gübre bavê jî. Li belê ew gubreya zerarek pir mezin de erd. Wadê tu gübre davê gorî wê gerek derman bavê jî her sal nexweşiyek zû dil vê axê tinê vê axê nehatî din derdikeve mesela mejiyek bi erdê û keda xwe re heke bînî ber çavê xwe û ser wê xebatkî bimeşîne kooperatif ji wî havî de ji wan jêr wek alternatîfkê çêdibe jêr wek karkî dibike wekî de mesela dibêjin bes genim û ceh na yani Kurdistanê jî Anadolu'yê jî yani erdek pir zengîn e rastî rast erdek pir hêjayî yani erda neolîtîk ji Mezopotamya dibêjin jê re ji ber wî havî jî çi qesî bêtir ser wî havî hem mijûrê bikin hem biaxivin hem jî tekiliya deynin ez bawerim ji wî havî de wê hîn bêtir serkevin yani. Belê ji bo cotkar dikare bi hilberîneke bi tendrûst û xwezayî bike û civan jî bi heman rengî ji vê sûdê werbigire pêwîstî bi çi heye? Yani cara ewlî gerek gor şert û micarê piyasê ji dev lê berdi yani gor şertê xwe gor ew karî çawa wî karî bîne gerek ewlî veya biryara veya bide yani. Wadê gor piyasê çi bike sistem hek tiştî ava dike û nav wê sistemê dibînî ji bela yayî nikariş nav wê derkeve. Ad wa jî tiştê kevneşop yani divê hekî ser wan metoda ser wan berê çawa hatî çandin berê çawa çêbûyî ser wê hekî lêkolînê bike û dîsa vegere wê ya tabii li gorî me wadê cotkariyê bikin gerek dilber wê sedî sed karê heywancılığê yani mesela berê Kurdistanê terê Newrîçe Kurdistanê bi hezara keriye pes hebû. Havaya çi bû derve bû yani havaya çikî mühim e ne havayê çîflîka ne havayê cîgî girtî ji bela wadê heywan hertimî digerin li wê derê ew tiştê dibêjin xwezayî bê zerarê nabîne ji bela heywan hertimî digere ji erdê jî dibê gubre û ew gubre vî karî bêtir xwar dike. Ji bela wî havî şertê piyasê derkevin yani devê piyasa kartelê tiştê jê toxumê dikare jê devê berde û toxumê xwe ew xwe kar bîne a yekemîn a duwa çandiniya kevneşopê hekî ew metodê wê dîsa bi kar bîne û a siya jî li ber wê jî dibê karê heywancılığê bike yani wadê heywancılık û tune be ew karaya hek birî xerabtir dibî yani.
Çima li Türkiye û Kurdistanê hewrdor tê talankirin, daristan tê birîn û her wiha şewitandin. Dîsanê ketkar û cotkar tê mexdûrkirin. Sedema vê yekê çi ye? Ev rewşa çawa derbas bibe? Yani berê me bêjî rewşa cotkara ji bo çi hayî belagî îktidarê xwe teslîmî kartelê kirî, teslîmî semiyana kirî û gorî wan, gorî armancê wan, gorî kara wan, gorî xebatê wan dimeşîne veya sedî sed me bêjin. Türkiye û Kurdistanê ji bo çi pir daristan dişewtin veya me gelek ciyabûn dîsa ji karin bêjin li aliyê Anadolî ji belagî avakirina bajara ya jî vekirina turizmê rastîrast otel lazım e, rastîrast erd lazım e û cê gelkî xweş giş daristanin gewir bişewite wê derê dike çi wê derê dike wek otel wê derê dike wek tişkî di û yani wî karî tîne û serî wî hawî jî tişkî nû hava dike ji xwe ji wî hawî ji alî aboriyê li gorî xwe tişkî qezenc dike. Li Kurdistanê jî mesela li Amedê daristan dişewit karkerê daristanê dirin wê derê givemînin esker nahêle dibe kî wê derê şer heye ez nahêm têkevê nahêm te vemînin. Ama işte çi mane wê derê şerek heye û ji bo vî şerê berdewam bike berêberî ji bo her tiştî jiyana însan jiyana xwe ya jî hebûna xwe li wir de dibîne wê derê çi qesî daristana dişewitandin wê derê çi qese ez ê bêjim heywan mirinin yani çi qesî erd wê derê belawela wî nexemawî berêberê li Kurdistanê îktidar hêzê di çi hêzê di ez çawa karim jiyana xwe berdewam bikim jiyana güvenlikê politika xwe dimeşîne hertimî wê derê daristan hîn bête dişewitandin û vemirandin jî zaten derengî dikeve. Ha her îktidar ji alî aboriyê tengî jî du salê dawî li alî Anadolî jî yani ji alî Axdenîzê ji alî Ege jî daristan tê dişewitandin ya divê derê jî de yani li alîkî em ê bêjin politikayê güvenlikê heye li alîkî jî politikayê aboriyê heye yani gerek mirov wî çavî lê binare. Belê gelek spas Birêz Ehmed Keleş ku hûn tevlî bername me bûn. Ez spas dikim silav reis. Belê guhdarên hêja mêvanê bernameya me Serokê Sendîkaya Ketkarên Cemaweriya Xizmetguzariya Daristan Hewrdor Sewarkarî û Cotkariyê Ehmed Keleş bû. Me mijara çandiniyê û rewşa cotkaran nirxand heta bernameyekê din ev dem û hemû demê xweş bin bi xatirê we.